Li gorî daxuyaniyeke Yekîneyên Parastina Jinê ku weke YPJ tê naskirin li Rojavayê Kurdistanê di bombabarana Tirkiyê ya doh de li ser mala birîndaran ku birîndarên şerê DAIŞ'ê tê de bûn li Qamişlo di wê bombabaranê de du serkirdeyên YPJ'ê jiyana xwe ji dest dan, her du berê şerekî mezin li dijî DAIŞ'ê kiribûn û di wî şerî de birîndar bûbûn. Yek ji wan navê wê Fatma Sakan e, ya din jî navê wê Emîne Seyid Ehmed e. Ew di şerê DAIŞ'ê de birîndar bûbûn û li mala birîndaran diman du serkirdeyên naskirî yên YPJ'ê bûn û li Kobanê jî şerekî mezin li dijî DAIŞ'ê kiribûn. Karmenda Rêkxistina Bahar Rûle Hemdo ku li Ezazê ji aliyê opozisyona Sûriyê ve yan jî hêzên opozisyona Sûriyê ve hatibû girtin, îro hate azadkirin. Rûle Hemdo xelka nahiya Raco ya Efrînê ye. Li Zanîngeha Helebê Kolêja Perwerdeyê xwendiye. Karmenda Rêkxistina Bahar ya Alîkariyên Mirovî ye. Her li Efrînê dimînim, li wê derê û li gundewarê Efrînê hejmareke welatiyên Kurd ji aliyê çekdaran ve hatine girtin. Mafnas Îbrahîm Şêxo ku bi xwe jî xelkê Efrînê ye, ji Rûdawê re got ku îstîxbarata opozisyona Sûriyê roja du welatiyên Kurd li gundê Guliya Jêrîn û Guliya Jorîn li nahiya Raco girtine. Her du kesên ku hatine girtin navê yekî ji wan Sebrî Mihemed Bekir e û yê din Ebdo Izzet Ebdo ye. Kurê muxtarê berê yê wî gundî ye. Heta niha jî girtî ne. Girtina wan jî bi sûcê ku wan berê li gel Rêveberiya Xweser kar kirine. Li herêma Efrînê çekdarên opozisyona Sûriyê li gundê Dodo, Rehmaniyê, Birîmce û Keferzîtê li van gundan jî 5 Kurd girtine. Behsa girtinan dikin ji dema dagîrkirina herêma Efrînê ve yan jî 2018 ve her girtin û binpêkirin li wê herêmê berdewam dikin. Weke nimûne di van çend di van demên dawî de yanî roja 27 kanûna yek duyem yanî 27 meha yekê Xalid Mihemed Weqas ji gundê Birîmce ye û ji aliyê îstîxbaratê ve hatiye girtin. Roja sê Şibatê vê mehê Hesen Şêxo ji gundê Dodo, Ehmed Mihemed û Mistefa Ehmed jî ji gundê Rehmaniyê hatine girtin. Roja heftê Şibatê jî vê mehê dîsa Zuhêr Henan ji gundê Keferzîtê ew jî ji aliyê îstîxbarata siyasî ya opozisyona Sûriyê ve hatine girtin. Dema ku behsa Efrînê dikin bêguman yekser mesela qutkirina daran û birrîna daran tê bîra mirov. Berdewam dikin mixabin Kes naxwaze ku ew dar werin birîn, hinek dar hene temenê wan bêhtirî 100-200 sal in. Dibirin, dikine êzing, dibin li bazarê, li mazatê difiroşin, weke text dişewitînin, xwe pê germ dikin. Welatiyekî ji me re birîna hinek daran şandine, hûn ê bibînin, yanî Qutkirina daran li Efrînê qut nebûye bi kurtî ji we re bêjim. Di van dîmenan de binêrin. Qutkirina daran diyar dibe. Bê çawa çekdar li gundê Elkê, dîmenên gundê Elkê ne, çawa ev dar darên zeytûnan birîne. Hêzên Rizgarkirina Efrînê ragihand ku ji ber êrişên Tirkiyê yên berdewam li ser Rojavayê Kurdistanê, hêzên wan di navbera 9 û 11 vê mehê Şibatê de sê êriş pêk anîne. Di roja 9 û 10ê Şibatê de li bajarê Ezazê di du êrişan de du çekdar hatine kuştin. Roja 11 Şibatê jî li Meryemînê wan çekdarek kuştine û du çekdar jî birîndar kirine.